Êvar baş hemû temaşevanên me hêja û delal. Îro em ê xelekek siyasî derbas kin bi kek Faysal Neso endamê Kometiya Navenda Partî Kurdistanî Sûrî. Kek Faysal demek dirêj di partî de kar dike û gelek eşkencî dîtine dest rejîma Sûrê. 2009 ket zîndana rejîmê hukm bûyî derket şeş heyva jê sê heyva tê da zîndanê de ma û 2011 dîsa carek din jî rejîmê ew xist zîndanê. 2014 ew ji Ewropa vedigerî muhawelek hebû a kuştinê bes elhemdulillah ew baş qediya. Tu bi xêr hatî mamoste Faysal ser sera û ser çava endam spas. Sax be endama kometiya navendê Partî Kurdistanî Sûriye. Kak dixwazî tişkî ji xwe re din bêje kerem ke tiştî lê zêde bike. Bibûre min dixwest wilo nûçekî biçûk ez bêjim ez Kerem ke. Wextê ji Ewropa vegeriyam 2011 ez li Metarê Helebê ez hatime girtin min birin siyasiya Şamê li beşê Sêha ez sala 2014 ez hingê li Sûriya bûm yanî ne ji Ewropa vegeriyam bi sala 2014 kemînek hat pêşiya me û elhamdulillah em jê xilas bûn bes xisaret nemadiya bûn wekî dî seyara me hingê çû wekî dî tiştekî dî tune bû. Baş. Tu bi xêr hatî dîsa mamoste. Wê spas spas. Sax be. Pirseyê me pir in. Ez ekîd em hêvî ne. Tu dilê xwe ji me negire. Pirsên hemû miletê me Kurd in. Pirsê miletê me Kurd in. Hingê eşkencî dîtine, hingê zulm û zor dîtine. Yani di wextê Hafız Eseda, wextê Beşar, wextê niha jî tu carî yani em pê nehesiyan Kurd heta opozisyona zulmet dîtî û li hember rejîmê sekinî em pê nehesiyan ev rê opozisyona Erebî eno kêlek heq û mavê Kurda sekinî. Fe destpêkê em ê li ser ew ê bipirsin. Endamek tenê di lijne destûriyê de Kurda dimesilîne. Em 4 milyon Kurd zêde li Sûriyê hene. Ez bêm yek endam kafî ye hemû heq û mavê Kurda pêk bîne di vê lijnê de. Te piçkê ser me biaxiv, ser vê tiştî. Kerem. Spas ji bo te û ji bo temaşevanê me ku îro tev de li me guhdarî dikin. Ez kêfxweş im jî bi bernama we. Ez pêşketinê jî ji we re dixwazim. Min dixwest tûlo nûçekî piçûk bêjim, ez yek ji va welatiyên Sûrî bûm yê ku me jî zehmetî û îşkence dîtiye. Miletê Sûrî bi hemû ji ji Şamê û ji Hewranê heta tu bigihê Dêrikê Kurdê xwe û Ereb û wana îşkence û zehmetî dîtine. Belkî em bi hineka dî re bêjin geleka ji me zehtir jî zindan dîtine û bi salan zindanê Sûrî de mane û zehmetî û îşkence dîtine yanî. Wekî dî jî ev karê me ye, erkê me ye em pêşiya welatê xwe û miletê xwe ku em rabin bikaribin vê zehmetiyê wana ser pêk bînin. Ez vegerim pirsa te wextê ku em bi jimarê bêjin pîvana me bi jimarekî bê yek bê ekîd yek gelekî kêm e. Ji ber ew du komîte hene. Komîte ez ew jimara yê ku destûrê deynin binivîsên 950 kes in. 50 ji opozisyonê ne û 50 jî ji ji rejîma Sûriyê jî û 50 jî ji kesê sivîl û wana kesê ku ser bi xwe ne yanî. Yê me jî yek di komîta komîta mezin de jî yek di komîta biçûk de jî. Wekî dî kesnê sivîl jî hene alîkariyê bi Kurdan re dikin. Mimkun hinek di kes hebin di alê opozisyonê de jî kesin welatparêz û hizkirina wan ji Kurdan re wê hebe alîkar in bi Kurdan re yanî dibêjin Kurd mafekî wa di hundirê Sûriyê de heye û belkî kesin hebin ji kesê. Serbixwe jî ew jî gelek ji wa hebin yanî alîkar bin bi Kurdan re. Her wê bê em wextê bêjin bi jimarbûnê hindik e 10 jî tê de bin û 15 jî tê de bin wextê desthildan bê û bi jimara denga bê 1 2 3 4 dîsa wê tiştekî me Kurda tune bê tê de. Bes destûr tê danîn bi wek erebî tê gotin bi tewafeqekî bê danîn yanî. Tewafeq hebe ew xalê ku li ser hev kirine bi tewafeq bê kirin. Wek çawa li Kurdistana Iraqê mesela li Herêma Kurdistana Iraqê di berlemanê Iraqî de ez di baweriya min de 58 kes 60 kes me endam di berlemanê Iraqî de ne. Berlemanê Iraqî 450 kes in mesela wextê ku ew jî bi desthildanê bê ti mafekî Kurda wê tune bê. Ew biryarê ku bêne standin, ew biryar divê bi tewafiq bê yanî. Bi tewafiq her tişt dimeşê. Ne bi jimara ne bi jimara wê bê. Meselen diyar komîte de belkî kesinê Tirkman tune bê jî tê de. Belkî kesin Siryanî ew Ermenî tune bin tê de. Me îcar divê mafê wa wendayî bê tune bê ev nameşê. Yanî ew biryara ya hevbendiya dewletî jî Di vî warî de tekîd dike û em bigihin encamekî wî destûr mafê hemû kesê di hundirûyê Sûrî de Kurd, Ereb, Aşûrî, Siryanî, Tirkmanî hemû mafê wa paristî bê di destûra Sûrî ya nû de bê. Mamoste ana dibên li Kurdistanê wextê derbasî hikûmetê bûbû û wexta ne hikûmeta Iraqê hat damezrandin piştî Saddam çû Kurdê me gelek bû. Yani endamê wan gelek bû derbasî bi opozisyonê derbas bûn û destûr nivîsandin bi hev re. Lê bes mixabin ême li Sûriyê ka Kurdê me kê destûr nivîsandî? Destûr cahiz hat û got xelas wînê bes muraqeşê bikin ber rejîmê re rûnin û bibin ya erê ya na. Yani bi rastî ana baweriya Kurda bi opozisyonê tune ye. Em ji ku zanin piştî hikûmet çûn hikûmetê û piştî Beşar çû evna ser kursê rûniştin û dîsa heq û mavê Kurda înkar kirin. Ma me çawa heqê xwe bida minîn di wê wextê de. Belê Yani ba bila bi tewafuqî be. Heta niha ti binût yani tesbît nekirine di destûr de wek dibêm şekil sarîh û daxwaziya Kurda federalî ye. Heta niha federalî ye tesbît nekirine. Tu ji wan re dibêjî hemû xwe di ser re davêjin. Heta qala Kurda nakin. Ez ji te re bêjim yani ji ixwana de bigir heta yani ê liberalî. Em ew tevahî yani wextê tu qala Kurda dike bêjin ê ana ne wexta federalî ana û ne munasib ji Kurda re ana bisekin heta rejîm derê dûr em ê munaqeşê bikin em ê diskusyonê bi hev re bikin. Fe û hewale dikin Kurda îqsa kin ji hemû devera. Fe ez ê çawa sîqeta min ê pê hebe baweriya min ê bi van hebe ino şeklekî tewafuqî û ê heq û mavê min di destûrê de bisebitîne. Kerem mamoste. Bawerî mefhûmê baweriyê tune ye. Ne bi rejîmê heye û ne bi opozisyonê heye. Berî her tiştî divê em Kurd kaxeta me yek bê, biryara me yek bê ku em bikaribin bi hêzekî derbasî ey mehfelekî cîhanî derbas bibin ku em bikaribin mafê xwe bi kêmayiyên pêk bînin. Di dan û standina me de bi opozisyona Sûrî re me gavin baş avêtine. Bi mafê Kurda biryar pê hatiye standin û em ê mafê Kurda pêk bînin di warê ziman de û di warê kultur de. Bes em hemû jî wek dibêje Yekîtiya Sûrî em biparêzin yanî. û me Bes deqakê mamoste ez ê te qut bikim. Ana nahiyê seqafî û kultur û folklor ew kafî ye. Eno em carek din nebîsin zulm û zor dîsa werê ser Kurda. Bibhure ez nabêjim kafiye ez nedibêjim kafiye yanî. Ew em nerîne rejîma Sûrî ya opozisyona Sûrî jî û heta ev dewletê mezin yê cîhanî jî yê ku îro hevbendiya dewletî alîkarî dikin ew dibêjin em paristina Sûrî yanî ne perçebûna Sûrî me got hêzê Kurdî Sûrî ji roja ava bûye ji pênc û heft sala 57 heta roja îro ti kesî negotiye perçebûna Sûrî em dixwazin. Me gotiye em dixwazin welatiyê Sûrî bin ne dereca di duwa û sisiya û çara bin. Yanî em jî wek. Biraderê xwe Ereb bin, Xiristiyan bin, çi bin em hemû jiyana xwe bi hev re derbas kibin di bin sîwana destûrê de û çi tehdariyek û zehmetî ji derva bê Sûriye bi hemû jî em ê pê hemû jî em ê berevaniyê di ber welatê xwe de Sûriye bikin yanî. Ev kesê Erûbî, ev kesê ku mejiyê wan zingargirtî ew vê meselê dixwazin gunehekî giran bixine Stûyê tevgera kurdî bêjin wela dawa perçebûnê dikin ev gotinê hanê bi tiştekî ji vî hewayî tune yanî. Yadî îro rewşa Sûrî nemaye di destê rejîma Sûrî bi xwe nemaye yanî gelek dewlet îro di hundirûyê Sûrî de ne meydana Sûrî bûye meydanek cîhanî û dewletê mezin îro ji xwe re tê de dileyîzin. Heta roja îro Kongrê Cinêv yê 2254 navê Kurdan jî nexistiye de ev ê hanê ne û cehez hatiye na. Çi kongrekî çêbûye di Cinêv de Kurd tê de amade ne û baş jî wek tê de nerînê wa baş tê de hebûn û alîkar bûn tê de jî. Ya zehftir ew kaxeta biryara ku em ya Zehftir mafê mirova tê de ye, kongreyê ku li Riyad li Siûdiyê çêbû, ew zehftir daxwaziyê miletê me ke Kurd pêk tîne yanî. Ema destûra Sûrî îro wê ne Sûriye tenê deyne yanî. Dewletê îro dixwazin Sûriye di wextê Trump de jî û îro dibêjim melefê Sûrî Partiya Demokratî Emerîkî ew Cumhurî di melefê Sûrî de nerînê wa yekin yanî yan wê yasayiya Qeyser wê li ser Sûrî bînin divê bê ser encama siyasî bê kirin ne di warê leşkerî de. Di warê leşkerî de ev 10 sala Sûriye hate wêrankirin, hate bi milyona kesin koçber bûn û heta roja îro negihane amancekî bi hev re. Encama wêna ino em divê destûra Kongreyê Cinêv ya biriya Kongreyê Diduwa ez dibêjim belkî heşt kongir çêbûn ji Kongreyê Diduwa heta Kongreyê hev rûniştine tekîd dikin ino divê mafê çi welatiyê di hundirûyê Sûrî de hebe hemû li pêşa yasayî ya Sûrî pêşa destûra Sûrî weke hevûdû bin. Yanî ne rejîma Sûrî wê wek berê 2011 deynê. Sûriye dixwaze rejîma Sûrî dixwaze ew destûra ku 2012 hate danîn û piçek guhartin tê de çêbibin. Ema ev dewletê dî wek yê Peymaniya Dewletî ya Cinêv ya Bêtirson û yê berî wî got dirûniştin ew ser wek îtîmad dikin ser Kongrê Cinêv û divê ew bimeşe yanî. Yani razîbûna Sûrî ne bi razîbûna Sûrî heta ha ev e. Bes çi ye dewlet ev dewletê mezin heta niha xuya ye nebûye armancek fermî ji wan re ku bikaribin bengehekî deynin û zorekî darê zorê wek dibêje îstixdam bikin û bibine ser yanî. Ji ber wek destpêka gotina xwe de jî min got Sûriye bûye meydaneka cîhanî dewletê mezin tê de lêstikê xwe dikin. Îran nerînê wê tiştek in, Tirkiye nerînê wê tiştek in, Rûs tiştek in, Amerîkan tiştek in û ji xeynê ew kesê ku di bin tawlê wa de jî destdirêje ye dikin di rewşa Sûrî de ye. Rast, spas mamoste. Bes ême daxwaziya me Kurda em tişkî dixwazin. Encûmanê ti cara mutalebe kiribû ji îtîlafê inu daxwaziya Kurda li Sûriyê ewa federaliye. Belê me xwestiye me ji wa re xwestiye federalî belkî ji wa jî xwestir me tiştin hebûn ser yani ewa wek dibêjê nexwestin me tehefuza xwe jî ser danî yanî me em tehefuzin ser vêna divê bê kirin yanî. Yani ana hûn musir in û ji wan dixwazin divê ino daxwaziya Kurda li Sûriyê gerek federaliyê bê. Bersîva wan çi bû? Bersîva îtîlafê a opozisyonê. Wek me got îtîraza wa li ser hebû nedixwestin me got em tehefuza xwe ser desteyîn û ji vê daxwaziyê jî em nayêne xwarê yanî. Û ew wesîqe heye cem encûmanê jî heye û cem îtîlafê jî heye. Mamoste te tiştek anî meydanê. Eno te dî tuhma Kurda li Sûriyê dibêjin ê dewletê Sûriyê parçe bikin, dixwazin Sûriyê tenê dewletek xwe bi tenê Kurdî çêkin. Lê mixabin tu cara siyasetmedarê me Kurdî. Û partiyên me Kurdî li Sûrê negotine em ê Sûrê parçe bikin. Ez dibêm ev jî tuhmek e. Destpêkê ew dibêjin bes ji bo Kurd federalî nexwazin. Heta hinek hene dibêjin erê em ê federalî bidin lê federalî li Sûrê çênabe. Bergû tiştên hene li Rojhilatî Ferêt Betrol bin destê wan da ye û çê nabe federaliyê çê bibe û betrol giş bin destê Kurda da bê. Belê ew Bes li daxwaziya me eno Kurdê dime li Sûriyê. Kîjan federalî ji wan re munasib e? Federala qewmî, a îdarî, a cografî, gelekî federaliyat hene. Yanî heta tu ji endamê opozisyonê bipirsî dibêje ka wî çi federal dixwazin xwe di ser re davêjin. Belê spas ew tombarkirina ser Kurda ji 57 heta niha ye em dibêjin Kurd dixwazin Sûriye perçe bikin. Ev tema hemî ne tiştekî nû e ser Kurda yanî. Û gelek dîrok bi xwe jî wek dibêje ispat dike û gelek tiştên li erdê me berevanî di ber Sûriyê de kiriye zehtir ji va Erebê şofînî yê ku ew va tehma dibêjin. Wextê ku îro ew kesê ku digotin Erûba û di hundirû wê Partiya Be'es de kar dikirin, îro nefsa wa kesa ew li rejîmê qulibîn. Yanî ewa xwest serê rejîmê dixwestin û ewa dixwest bi nahî bi warê taîfiyetê de ew heta kirin jî di şoreşa Sûrî de ji şoreşa ku mafê miletê Sûrî hemû pêk bîne ewa xiste warekî taîfî û mezhebî de. Kirin navok bira mesela Sinne û Elewiya de. Yani îro ji kî kesekî Kurd bipirsê Kurd Sinne ne Şia gelek ji xortê me nizanin Sinne yan Şia zanin misilman in û kesin Kurd in û Sûrî ne yani. Kurd in û Sûrî ne û berevaniyê di ber Sûriya xwe de dikin. Ev mesela federaliya coğrafî ew qanûnî ew wekî dî yanî ev dimîne zehftir ji kesê qanûnî re ye yasayiyê got wek dibêje pasporin di desatîra de yanî. Ev desatîrê gotêne danîn ne çiyekî wek dibêje parêzer bê muhamî bê jî inu wê ji vê meselê wê ji hev derxê yanî. Ew kesin hene pasporin di destûrê taybet tenê de yanî ew va tişta dixwazin deynin yanî. Yê me em dibêjin. Bes li xakê mamoste ez ê te qut bikin di vî warî de ji bo yanî gelekê pirs hene di vî warî de. We kesrî qanûnî dîtine ji bo federaliyê a Kurda dixwazin ji we re şirove bikin ji kîjan nahiyê de. Belê belê çi cara dan û sandinê wa rûniştinê wa çêbûne bi rejîma Sûrî re jî û bi ew bi opozisyona Sûrî ew kesê sivîl yê ku îro 50 kes in wek dewletê ku yê ku rûniştin û dan û standin li wa çêbûye heke li Cinêv bê, heke li Riyad bê û heke li Ebû Zebî bê û heke li Washington û Elmanya va dewletê dî çêbûne her tim jî yan nerînê kesê qanûnî dihate standin û yan jî ev kesê qanûnî bi wan re jî amade dibûn. Ew li aliyekî bûn û ev êdî ku amade dibûn meselen di rûniştê de ew dan û standin navbera kesê qanûnî de hebûn yani. Yani çi rûniştinekê wa çêbûye û kesên qanûnî yê ku parêzer e û yê ku wek dibêje me got paspora desatîra di qanûna cîhanî temametî de nerînê wa jî têne standin û gelek ji wa jî bi wa re amade dibûn bes ne di rûniştina fermî de li odekî dî dirûniştin û danûstandin dihate kirin ser xalê di hundirê destûrê de. Aha. Yani ana bêjin mamoste Kemîran Hajo. Ana xulekek hat ji destûrê hat pêşa wî belkî baş yani jê fêm nekiribe. Yani cuda telefona lijnê dike a qanûnî û ew ji jê re şirove dikin taban destûr jî pêşa wan e şirove dikin ya bêje erê ya bêje na. Belê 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 ez dikarim navê wa kesa jî bêjim bes belkî ne divê min ro destûrê ji wa bistêne yê ku bi war amade nerînê wa distênin kesin wek dibêje yasayî xwendina wa yasayî û xibreta wa û zanebûna wa di destûra Sûrî bi xwe de ew desatîra de bi giştî heye yani. Baş e, baş e. Em ê pirsa dawiyê ji vî warî de bipirsin. Fî hal ino em bibên ino îtîlafê opozisyonê yani refd kir a federaliyê. Tiştên bawe hene hûn ê karibin daxtê li ser opozisyonê bikin hûn ê bêjin ino em federalî dixwazin û li ser wan ferid kin. Belê heta niha me ji daxwaziya federaliyê em nehatine xwarê. Bes wekî dî wek me got biryara destûra Sûrî nemaye di destê rejîma Sûrî de jî û ne di destê opozisyonê de jî. Ev dewletê îro di meydana Sûrî de ne yê ku biryara Sûrî û melefê Sûrî di destê wa de ye ew wê gotin zehftir ji wa re bê yanî wê ew ê wek vê tiştê dixwazin wê deynin yanî Li wek encûman heta niha ji wê nehatiye xwarê yanî ma wekî dî gol erdê bê karkirin wek erebê bê tetbîqkirin yanî heta niha encûmana niştimanî kurdî jê nehatiye xwarê ji wê daxwaziya hane yanî bes ji aliyekê jî dîsa em dibêjin em bi yekîtiya Sûriye re ne me negotiye perçebûna Sûrî wana. Em dibêjin em welatiyê Sûrî ne, em ne ji em ne ji ezmana paraşûtê em hatine derketine xwarê de, em dibêjin ev dîroka me ye, axa me ye, kulturê me ye. Em gelek jê eşîrêt Kurda di Sûriyê de berî navê Sûriyê hebê 400 500 salî hene. Bes Peymana Sykes-Pîko hat perçe kir. Lê mesela li Efrînê jî tu qîzek Efrînî em jî ji Qamişlo ne. Lê kon birayekî te li alê Tirkiyê ma û yek li Sûriyê ma. Belê, belê, belê. Eşarê Kurdî hatin perçekirin. Hinek wek tê naskirin tê gotin serxet û binxet yanî. Hinek li vî alî man, hinek li vî alî man. Em gele berî Sûriye navê bê danîn berî 400 500 salî Kurd hebûna wa heye lê. Erê, erê. Ji vê daxwazî jî em nehatine xwarê me negotiye em ji Îspanya hatine wek me got yan ji ezman em hatine xwarê em yê vî erdî ne yê vî axî ne û ji vî alî jî em dibêjin em welatî bin ne dereca di duwasiya bin em jî wek Destûr wek jiyana hemû mukewinatê di hundirê Sûriyê de jiyana xwe bi hev re derbas bikin û bi rengekî demokratî, aştî derbas bikin. Lê mixabin mamoste hemû kesên opozisyonê dereceyek ji me re dibêjin hûn ne Sûrê ne hûn ji dervayî Sûrê hatin, hinek dibên Tirkiyê, hin dibên ji Îranê, hemû kes yanî ev jî ez dibêm barekî gelekî giran e li ser partiyê me ji wan re bêjin yanî Em xwediyê erd ne, em xwediyê milk ne, em ne ji derve hatine. Yanî wek te jî anî ziman ino berî dewleta Sûriyê çê bibe em hebûn. Heta heta em ê hebin jî ser erdê xwe. Lê bes em heq û mavê miletê xwe dixwazin. Yanî zulm û zor li ser Kurda dûbil bû. Yek şekil am li ser ew ê bû, li ser miletê Sûriyê bû û a Kurda jî yanî zulmekî zêde li ser wan hebû. Bibore wextê ku em vegerine dîrokê, em vegerin dîrokê hicetê ereban gelekî zihîf in yanî. Belê belê belê. Netîca xezewata û cengê ku çêbûne alem gelek tevlî hev bûne. Di Sûriya de di Sûriya de yanî li ereb li erîbe qiletin fî Sûriye erebê eslî di hundirê Sûriyê de dikin yanî. Wextê em Ma navê Sûrê mamoste navê Sûrê tenê navekî Suryanî ye ne navekî Erebî ye. Ev nav ji wextê Iskender el-Meqdûnî de ev nav heye yanî ev nav heye. Wek te kir got heta nav jî ne navekî Erebî ye. Ne navekî Erebî ye. Wextê em vegerine dîrokê kevin menbeta Ereba ji Yemenê û Siûdiyê waye û di navbera me û Siûdiyê de bi hezarê kîlometra heye. Nehatine Sûriyeyê. Li vê derê xezewat çêbûne û tu li binya rûyê însanekî erebê sûrî meyzênê û bi yekî yemenî re bînê ber hev deynê, tê bibînê cidabûneka mezin di navbera wan de heye. Di navbera yekî helebî de, yekî ji Qamişlo, ji Dêrezorê tê bi yekî siûdî re deynê ber hev tê bibînê cidabûnek heye tê de. Bes şaşbûnê tarîxê de gelek in û tev de jî tu zanin dîrok bi qewet hatiye nivîsandin. Dîrok bi qewet hatiye nivîsandin. Kesên qewet wan nivîsandine. Belê û gelek împaratoriyatin hene mihiyane yê ku eslê we. Bi deh hezarê sala. Mesela em dikarin bêjin Aşûrî. Împeratoriya Aşûriya berî mîlad bi 4-5 hezar sal hebûn yani. Îro Aşûrî heliyan nemane. Ew ê dî Erebê dî ketine şûnawa Nînewa û va bajarê dî gelek ji wa Aşûrî ne bi eslê xwe bes wextê ciwan dibêje dibê em Ereb in yani. Ya dî jimara Kurdî wextê jimarek hebe û ev firuqatê netewî hebin bêne rakirin navbera Kurd û Ereba de hemû pêşeya yasayiyê weke hev bin wê îro gelek ji Helebê û ji Şamê û ji Der'a û ji Reqa wê vegerin şaxê xwe wê bêje em Kurd in. Kurd li alê Humsê jimarek mezin heye, li alê Idlibê jimarek mezin heye, li alê Humsê jimarek mezin hene. Li alê Şamê gelek gelek malbatê mezin bi dehê malbatê mezin li Şamê de heta li bajarê Latqiye yanî sahil hene. Yanî wextê em bên jimar û wek me got ev firuqatê netewî, firuqatê qewmî di navbera Kurd û Ereba de rabin wê gelek jê wê bêje eslê me Kurd in em ne Ereb in yan jî wê bêje ne ciwabê eslê me em Ermenî ne. Mamoste ana jî dibêjin em Ereb in, di nabêjin em nabêjin em Kurd in. Dibên eslê me Kurd e. Lê bes ew rihê netewî nav wan de nemayî wek Kurdê me li ser erda xwe dijî. Rastî. Belê belê ew netîca zirûfê ku çêbûne insan tê guhertin yanî. Hinek jê ji malbata min bi xwe ne yanî kurmavên bi xwe di wextê Atatürk wa de wane fîkirin bajarê Anadol wa de re ev 80-90 salê wa nav Tirka de ne û Kurd li wê derê tune zimanê xwe ji bîra kirine. Dîroka xwe ji bîra bûne Tirk yanî. Netîce zerfê wek me got weyranê ku çêbûne, cengê ku çêbûne, herb çêbûne, alem ji hev bela wela bûne û di ilm de jî yê hindik bîyê gelek re dihelê yanî ekseriye eqeliyete dû fil ekseriye marûf e yanî û xaseten taybet jî ev dewletê ku baweriya ev demokratiyê tê nehatiye heke li Tirkiye bê heke li Îranê bê heke li Sûriye bê heke li Iraqê bê yanî. Belê belê. Spas mamoste ser vê şirûvekirinê. Te dî 2018 da 15 Azarê Efrîn dakirker bû. Belê. Leşkerê Tirka derbas bû, çetên ew ê Îslamî derbasî Efrînê bû. Lê mixabin yanî gelek eşkencî anîn ser miletê me, zulm û zor anîn ser miletê me, yanî gihaş merhela jînosayd li îbadê û bi rastî gelekî tişt hene. Yanî heta niha teqrîben îhsaiyat hene milyonek dar zeytûnê giş qut kirin, birî, çayê şewitandin, çayê Kurdaxê şewitandin, tiştê kevindar hemû dizî, yanî şêrek hebû li girê Endarê emrê wê 3500 sal bû, hew jî nemayî. Nebîhûrî, kela Nebîhûrî, ez dibêm belkî te jî pê bihisiya. Kela Nebîhûrî gelekî kevindar e. Di zemanê Mîtaniyên Hûriyên de hebû. Ew jî kirin camî ji xwe re. Yanî hemû tiştê bi Kurda ve hatî girêdan texeyûr çêkirin, texeyûr demografî yanî heta di erdê de çêkirin. Navê gunda guharte. Mesela Qestel Cindo kirin navikî din. Gelek tişt guhartin. Ez dibêm Efrînê bajarê yekemîn bû. Sedî sedî hemû Kurd bûn. Lê mixabin ev tişt hemû hatin guhartin. Ana wîn jî di encûman beşeke ji opozisyona erebî day. Hûn çi dibêjin li ser vê tiştên nebaş dikin ev çetên derbasî Efrînê bûne û serê Ke'niyê û Girê Spî? Berê spas tiştê ku tu dibêjî doxrî ye û rast e yanî ew guhertin û îşkencekirin û talankirin wana ev li pêşiya çavê me ye û rojane raporên ji me re tên ji mafê mirova û ji hevalê me û ji encûmanê me ji me re tên yanî. Û ev tiştê hanê ev problem di zehniya wa de ev zehniya kesê hanê de ji wextê ji 1400 salî heta roja îro ev di meciyê wan de heye yanî xirakirin û talankirin û xez û sebî wek tê gotin ev hemû li cem wan hene. Di vegerê tiştê ku DAIŞ li Mûsilê kir û ev. Tiştê ku tiştê entîkê kevn bi hezarê sala ji hedareta Babiliye û Mîtaniyîn wana hemû yê ku hate şikandin û hate dizîkirin û hate firotin di va sûkê erzan wana de. Ev tişt ne xerîb e, ne tiştekî xerîb e ser wana ku va tiştê hanê nekin kirine yanî. Ev ya dî ji bo Encumena Niştimanî Kurdî. Encumena Niştimanî Kurdî di îtîlafê de em ne şirîk in bi ware ne di warê hikûmetê de û ne di warê leşkerî de yanî. Em di warekî siyasî de. Bes mamoste biborîn. Yanî we rexne li îtîlafê kirin. Li vê çetena kirin we ji wan re xuya kirin ino ev tiştê dikin ne li salhê wan e û belkî zirarê bigînê wan ew jî miletek li ser erdê xwe dijî çima ji vî tiştî dikin. Belê belê me çi rûniştin dan û standin çêbûye me ji wan re gotiye û wekî rûniştina ku ji xeynî namê ku me derxistine û di warê ragihandinê de heke di warê di va mewaqeya elektronî de bê ew televîzyonê kurdî bin ya 24 Kurdistan bê yan Rûdaw bê yan Kurdistan TV bê çi qenewatê kurdî televîzyonî hene ev tiştê hene hemû yê serkirdayetiyê partiya me û yê xeynî partiyê me jî ew karê ku di Efrînê de hatiye kirin em tim dibêjin û wekî rûniştina me jî bar e em ji wan re jî dibêjin û çi dewletê dî jî hene bi rojane em rapora ji wan re dişeynin ji mafê mirov Human Rights dişeynin ji wan re û ji şandê Amerîkî re gotên me re dirûnin dîsa em rapora em didine we. Ez bi xwe jî carekî bi serokê ofîsa we eleqatê we yê derve yê pêwendiyê we yê derve ez bi xwe jî bi wan re rûniştim. Me flaş tiştê ku hebû vesewirandiye û min teslîma we kiriye. Wek ez bi erebî bêjim Reîs Mekteb el-Elaqat el-Xariciye li Amerîkiye fî Elmanya. Yanî bêjê wek sefîrekî yanî min bi xwe min bi destê xwe teslîma we kiriye ji xeynî nivîsandî me teslîma we kiriye. Flaş wesa tiştê ku heye me min bi xwe jî teslîma we kiriye û berî me jî hevalê me dane wa û piştî min jî dane wan e yanî. Weke îtîlaf em dua dibêjin em fetha wek hetkandina karê wan û meresatê wan em dikin. Û kengê jî wextê em bibînin wek di gotina xwe de jî got di warê leşkerî de em nebuarene, di warê hikûmetê de em nebuarene, di warekî polîtîkê siyasî em barene ji ber îtîrafek em dikarin bêjin nîv cîhanî bê Buwa heye heta niha dewletên mezin wek Amerîka bê, Brîtanya bê, Elmanya, Fransa dibêjin mana we di opozisyonê re feydetir e ku hûn jê derkevin û talî jî biryar ji we re dibin yanî. Heta niha ev tiştek heye bes tiştên niha nû têne kirin belkî opozisyonekî nûtir bê çêkirin piştî îdara Amerîkî ya nû ya Joe Biden wana hatiye Belkî pozîsyonek dî bê kirin zehftir dewletê Xelîc, Siûdiye û Îmarat arîkar bin pê re piştgiriya va platformê ku berê hatibû danîn ya Qahîre bê ya Moskow bê ew kesê serbixwe bin û di navbera wê de encûman wa jî ev gotinekî wisa heye û ez dibêjim belkî jî bê daxuyanî kirin jî belkî yani îtîlaf bi vî taqimê xwe yê niha mejiyê wa şofînîtir e ji yê heta rejîmê. Rejîm em tev de zanîn dezgeheke muesesat e rast e tecawuzat û kêmayî zor çêdibe bes bînê dewleteke yasaya wê heye, polîsê wê hene, mehkema wê heye, ev tişt hemû hene. Ev êdî milîşiyatin yanî em tiştekî dî nikarin bê milîşiyatin yanî mejiyê milîşiyata ev e bê wek bê rîspîne, bê mesûlê wa hene tiştê dikin bi xwe dikin. Û cîhetekî mezin jî heye dibê tiştekî heye xirab bikin ji bo Kurd ji welatê xwe derkevin ew wek destpêkê ji bo Belê, belê, belê. demografî tê gotin yani. Rast e. Gelekî gund hene vala kirin û nahêlin kesî wê gundî derbasî gundê xwe bin û hinek ji Humsê anîne, hinek ji Xûta hatine di gundê Kurda de rûniştine û Kurdê me jî mixabin panaberine. Mamoste pirsek heye. Bibore teqîbekî biçûk Wek ev kesê ku hatine girêdaye bi çareserbûna problema Sûrî. Meselen evê ku ji Ghouta û ji Idlib û wana hatine. Wextê aramiyek di hundirûyê Sûriyê de çêbibe, ev kesê ku hatine wê hemû vegerine welatê xwe yanî. Yê ku li Ghouta bê, yê ku li Idlibê, yê li Hemayê, li Humsê ev kesê ku hatine belkî çekdar nevegerin. Wextê dimîne ino Sûriye bê girêdan ino ev kes wê vegerine ciyê xwe û zehmetî û girtin û zindan ji wa de tune bê. Gelek ji wa li wa de ra milkê wa û xaniyê wa jî hene wê vegerine ciyê xwe û yê ku kesê welatiyê Efrînê bê jî Efrîniyê ku îro li Şehba ye û yê ku hatine derketine derve û li Kurdistana Iraqê bin em duê baweriyê din ew ê jî vegerine malê xwe gundê xwe yanî. Bes kengê sibe ye saleke ev tê girêdan bi rewşa Sûrî giştî re yanî. Wextê ku dewlet bin aramiyek di hundirê Sûrî de çêbibe û desta destûra Sûrî hate daxuyakirin û di bin çavdêriya va dewleta de bê, wê gelek ji va kesê Ghouta wê Heresta wê filan wê van ez wê baweriyê de me wê vekirine welatê xwe û Efrîniyê yê ku malê wa gundê Efrînê û bajarê Efrînê wê gelek ji wan jî vegerin yê ku li Kurdistanê yê ku li Şehba wê vegerine malê xwe yanî. Belê. Pirseke ye ji mîvanên me Kek Ferîd Birro dibêje Encûmana Niştimanî kesinê akadîmî li ba wan hene heta yanî heq û mavê Kurda bigînin dewletê Ewropî, dewletê berpirsiyar. Kesê bi xwe yan di hundirûyê encûmanê Yani siyasetmedar, hiqûqiyîn, tiştê wisa. Yani akademiyîn, yani şahada bilind. Belê ne min destpêka got me got wextê dan û standê me çêdibin di va şandê Ewropî re ke Amerîkî bin Duwarê dîdê her tişt yê paspor bara amade dibin yanî û va kongrê cidê xwe de jî heta belkî me îstîane bi hinek xuberayê dervayê Sûrî jê kirin û di wek dê pasporin di destûrê de yanî û dan û stand çêbûye ser zêde yekî. Ema di nahiyê siyasî de wekî dî nahiyê siyasî de Ev kesê ku amade dibin hevalê encûmanê kesên li ser kirdayetiyê partiya xwe dikin. Gelek ji wan misilin sekreterê hizbê jî. Ew jî nahiyê siyasî de gihîştine dikarin nerînê xwe bigihînin û ema ketin warê yasayî qanûnî destûrî de îca ew kesê pasporê qanûnî jê re dixwazin. Wekî jî kebûniştin siyasî bin. Bes biborî mamoste gelek deng ji cem te tê. Heger tu karibê derî bigirê. Baş e. Dengê zarokan zem dengê kê. Hinek mêvanê me hatin bû. Ew di warê siyasî de bê ev kesê ku amade dibin hevalê me bin yê yekîtî bin yê encûmanê bin ew kes berê pasporin di warê siyasî de û xibreta wa heye yanî. Dikarin dengê Kurda bigihêrin bi rehetî. Ema kete warê qanûnî de, warê yasayî destûrî de ew kes bi arîkariya VMA siyasî û bi arîkariya ev kesê pasporê qanûnî bi hev re amade dibin, bi hev re arîkar bin, deng zehftir digihîjînin yani. Belê. Bi rastî mamoste gelek pirs ji mîvana hat. Dibêje ino ene kesê çi dibêje li ser leşkerê Tirkiyê derbasî Efrînê bûn serê Keynê û Girê Spî. Hûn dibêjin ev dakirker in lê na. Gelek ji me bi heke siyasetmedarê me bin ew kesê me dilxwaz in û welatparêz in ew belkî di warekî de dilê wa dişewitê, dil êş in, dilşewat in ser vê. Me namek xwe derxist me danî îhtîlal Tirkiye yanî. Got ew gotin yanî wek bû cihê nerehetiyekî mezin li paytexta Tirka li Stenbolê wa. Yanî danûstandin heye em dibînin no mirov nerînê xwe yê siyasî bigihêne bi rengekî ku tu xwe jî û miletê xwe razî bike û terefekî dî jî bê razîkirin. Çi namekî me heye em derdikevin em dibêjin întîhakat têne kirin, Tirk piştgiriya wa dike, destin di pişt perdê de alîkar dibare, dixwazin Kurda ji qurmê xwe, ji şaxê xwe wî derxin, wî rakin, guhertinekî demografî bê kirin. Em me ji Tirkan re jî gotiye û ji va dewletê dî re jî ku em dan û standê dikin em va re em dibêjin yanî. Wek me got jî heta gotina îhtîlal hate kirin di beyanatê me de hate kirin wek me got bû cihê nexweşiyeke mezin di navbera encûmanê û di navbera Wezareta Derve Amerîkî de hate kirin yanî. Wekî dî ez dibêjim ev ê hûn kesê guhdana we û ji karê encûmanê û dilêşiya we bi welatê we bi Efrîn û Sûriye û Girê Spî wana hûn tim guhdar in di warê ragihandinê wa de tiştê heye ku em derdixin em dinivîsênin yanî. Wek min gotin ji mafê mirovan diçînin ji va şandê ku em ware dirûnin em dibêjin ji hemû paytextê ku dan û salê me çêdibe karê ku li Efrînê tê kirin û li Girê Spî û li Serêkaniyê dibêjin. Belê. Ana te got hûn hinek dibêjin îhtîlal dakirker hinek nabêjin. Di destpêka 2020 de Ebdulhekîm Beşar ew jî endamik e ji Partî Demokratî Sûriye. Kesên Efrînê wesandin pê wan, pey wan û çûn li Stenbolê pê re rûniştin. Îca ew kesên Efrînê ser întîhakat iştexilî, ser wa texyir demografî iştexilî, ser hemû tiştên çete dikin di hundirê Efrînê. Li taliyê Ebdulhekîm Beşar got ev ne întîhakat in, ev tecawuzat ferdiyê ne û li ser Tirkiye got ev dewletek e dostê me ne. Tu çi dibêjî mamosta? Ne çi tiştekî di ragihandinê tê gotin bibore hemû rast e jî. Bes mirov divê tiştekî jî li ser Na na mamosta ne tiştê ragihandinê. Ev tişt ne ew kesên çûne bi Ebdulhekîm re rûniştin ew vegeriyan wan ev tişt gotin. Belê belê ne ev ê ser zimana jî tê gotin şefeyiyên qale rawî an Ebî Hureyra radiyallahu anhu an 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 ev gotin Na na ne li vê derecê ma çend sal derbas bûne mamoste ma çend sal derbas heta vê qale an qîl û an yeqûl û qale û an qîl û qal. Tê gotin tê gotin hene her yekî meselen bi rengekî digihêne wê fikrê ez ne dîfa ji ber Ebdulhekîm de dikim hevalê Ebdulhekîm Bes tiştekî em dixwazin ke nahiyê siyasî yanî ferqa Ebdulhekîm û şexsekî dî ku li Qamişlo rûniştiye ew li Elmanya rûniştiye ferqek heye yanî. Bera em em rastî bawre biştalin ne duwarekî dîplomasî de yanî. Ebdulhekîm mekteba encûmanê li Stenbolê ye û Hekîm cêgerê serokê Îtîlafê ye û danûstandin li li Stenbolê û li Enqera tê danûstandin û sînorê me Tirkiyê re 800 900 kîlometre. Danûstandina bi Tirka re yanî li pêşî alemê tev dinya tev zanê ofîsa encûmanê li Stenbolê ye. Wextê ku hekîm bêje tecawizatê ferdî jî hene û xeynî tecawizatê ferdî jî tê hatine kirin yanî. Ev ya bê îtîmadkirin nama ya encûmanê derdikeve ew zehftir. Ya ku cihê îtîmadê hekîm wek dibê tiştekî wî taybet heye. Yek yê mekte ew li Stenbolê bê nikare yanî bera mirov serîh bi hev re biştale. A yani xelas li Stenbolê serahet nikare bêjî nû dakirker û ev tişta. Erê divê mucamele siyasî hebe divê bê kirin yanî. Ana tu dibînê meselen li Kurdistana Iraqê. Bes mamoste ev mucamele siyasî ma ne li ser heyata miletê xwe dike vê mucamelê. Na na ne ser heyata têkirin min got mewqifê zehfiyê tê sandinê encûmanê tê kirin ew kesê ku li wê dirê dimîne xisûsiyeke ye. Ana meselen em ê bêjin berî du roja daxuyaniyek ji hikûmeta Herêma Kurdistanê derket. Ser Qasimê Suleymanî. Hûn tev de zanin Qasim Suleymanî însanekî teror e, irhabî ye. Ne, daxuyaniya wa derket eno El-Qaîde şehîd. Daxuyaniya wana bi rengekî zanin heta Kerkûk de ketina Kerkûkê destê Qasimê Suleymanî tê de hebû. Belê. Waye naye. Tê li daxuyaniya hikûmeta herêmê derkeve Deynin El-Qaîde şehîd. Ew Tirk Îran dewleteke ser sînorê wa ye û Bexdad hemû di bin biryara Tehranê de ye. Siyasetmedarê wê û berlemanê wê û heta serokkomarê wê nayê Iraqê di bin. Çavdêriya Tehranê de dimeşe. Herêm jî perçeke ji Iraqê û ez jî zanim û siyasetmedarê Kurdistana Iraqê hemû jî zanin eno destê Qasim Sileymanî tê de hebû. Bes li daxuyaniya wan meyzê nabêje irhabî ye, nabêje teror e û nabê filan di hundirê nefsa xwe de zanin teror e û tadarî kiriye bes dixwazin ew navbera xwe û Îranê de qut nekin, nebibin dijmineke esasî ji wan re, ew jî got tadariyekî bigihîjin herêmê, jimar 5-6 milyon kesên Kurd tê de hene û herêm nikare bikeve muwaceha wek dibêje Îranê bike. Dewleta Îranê. Muxazeleke, em dikarin bêjin muxazeleke, em dixwazin bêjin çi navî tilê bike. Siyaset wa ye, tu nikarî her tiştê ku tu dixwazî bêjî, dilê xwe de dibêjî, tu xismê xwe re bêjî. Illa tiştek heye. Yan ku hêza te hebe, qeweta te hebe, wextê ku biqewimê tu bikarê berevaniyê bikê û tu dijminê xwe bişkênê, hingê rehmê lê neke. Bes wextê tu zanî tu ne li hemberê wî, tu muhawele bikê muxazela wî bikê, muxazelek siyasî bikê, mucamelekî bikê, tê bikaribê bi kêmayî sînorekî, fasilekî bixê de heta demek dibê guhertin ku tu bikaribê berevaniyekî bikê yanî. Ez dixwazim tişkî şirove bikim. Hemû temaşevanên me xuyay hinek hen ne razî ne. Ême em êrişê nabin ser kesî. Hemû giş miletê me ne. Ene kesê bê, encûman bê, yanî heta encûmana tevdemê bê, ev giş miletê me ye. Û wextê mîvanê me dibêje ew nirîna mîvanê me ye. Em pirsa dikin ew pirsa hemû miletê me ye. Li vê pirsina hemû bersîvê digerin. Em naxwazin û nehatine em îhana kesî bikin. Yani bi rastî dixwazin vê tiştî şirove bikin. Spas mamoste. Em kêfxweş in çi ew kesê îro li me temaşe dike rexnê wî jî hebin em sêneka qebûl dikin yanî. Û rexnê wa hebin her yekî wek dibêje mafekî wî ye û azadî ye jî serbest e ku rexnê xwe bike bes di warê adabê am de be yanî rexnê xwe ew rexn em jê feyde jî bikin yanî ne ev kesê ku em karê siyasî dikin her tiştê me durist e û rast e em jî dikevine şaşitiya de kêmayiyê me hene em septine tê de mimkun e ev tiştê ku niha karê encûmanê dike gelek jê rexna lê dikin mimkun e sibe nerînê xwe biguherin Mimkun e dînê ku ew rexnê kirine mimkun e rast derkevin. Mimkun e karê encûmanê jî gelek nuqata de kêmayiyê wan e, şaşitiyê wan e. Tiştek tune era wek Lenîn dibêje el heyat leyse cadet nivîskî jiyan ne musteqîm e rast e yanî. Û ne wek gomro dixwaze jî çêdibe yanî. Tamam. Mamoste, êwe li arî siyasî de di opozisyonê û di îtîlafê de kar dikin. Bîro, we ti mekatib li Efrînê vekirine? Hevalê me serkirdayetî lê hene û encûmana me yê xwecehiyê jî li Efrînê heye û dan û standê me jî bi wan re hene yanî. Berî demekî Ofîsa me me li Efrînê vekiriye, li bigor li Kobanê hate vekirin. Piştî Li Efrînê kes tê de berdewam e, li Efrînê berdewam dikin. Efrînê hene, hevalekî me yê serkirdayetî jî lê heye, hevalê me yê şax jî hene û yê yek wek divê meheliyatê me li Efrînê hene yani. Baş. Ez dibêm em ser vî warî gelekî sekinî. Mamoste ana sê bajar me dakirker bûne. Serê Keynê, Girê Spî û Efrînê. Çi nirînanê we pêşerojê ev bajar wê vegerin dewleta Sûriyê û lê bin destê Tirka de bimînin? Tiştin ba we hene li ser vê bajarna? Ev dimînê meselana wek vegerê dîrokê cenga cîhanî ya yekî û ya diduwa çêbû, gelek perçebûn çêbûn û gelek jî mafê xwe standin û gelek jî bajarê wa çûn. Meselen em dikarin bêjin sala 38 39 wa de Iskenderone çû bû muqataek beşek ji Tirka yanî. Ji Tirka rast. Belê yanî ev dimîne ser zirûfê wek dibêjê mewdûî zehftir ew dibînê ku çi tê danîn ev dewletê ku niha. Di hundirê Sûriye de ne Tirkiye, Îran e, Emrîka ye, Peymaniya Dewletî, heta Fransa wa tiştê wa tê de hene bi Emrîka wa re danûstandinê dikin. Ev dewletê di hundirê Sûrî de xwe tê ku li hev kirin, gihîştine hevûdû, berjewendiyê wa gihîştine hevûdû wê hingê ev aramiyek di hundirê Sûriyê de çêbê wê herekî vegerê wek dibêjê cihê xwe mewqeya xwe yê tebîî yanî. Lewha ku mirov dixwînê heta niha perçebûn tune di hundirê Sûriyê de. Yanî ne Kongrê Cinêv gotiye û ne dewletê mezin Amerîka û Elmanya û Fransa û filan nabêjin perçebûna Sûriyê bê kirin. Dibêjin eno Sûriye hemû bê paristin yanî wextê hemû bê paristin. Ez nabêjim ser perçebûnê ez naştexilım ez ser bajarê Kurdan dibêjim pêşeroj jî ew ê çawa bê. Ez jî pê ve têm yanî ez dibêjim eno biryara Sûrî nemaye destê Sûrî de em dibêjin wextê aramiyek çêbibê Berjewendiyê va dewletê di hundirê Sûrî de ku gihîşte hevûdû wê herî tiştekî vegerê mewqeyê xwe yê wek ciyê xwe yê berê yanî. Wextê berjewendiyê wa bigihîjîne hev. Heta niha berjewendiyê wa negihîştine hev. Bes em dibêjin xwendina me jê re yanî wek me got mirov tiştê jê fêhm dike wê herekî vegerê ciyê xwe yê Efrîn jî vegerê û Serê Kaniyê jî vegerê û Girê Spî jî wê vegerê. Mamoste piştî Efrînê çû dakirker bû. Feysel Miqdad wê çaxê nabê Welîd Muelim û Wezîrê Dervayê Sûrê derket ser îlamê got û Tirkiye hatî derbasî erdê Sûrê bû gerek ji erdê Sûrê derkefê. Di cida Generalik ji erkanê ê leşkerî li Tirkiyê derket ew jî ser ragihandinê derket got ême em derbasî Efrînê bûn bi razîliqa rejîma Sûriyê û Rûsa û edibêm belkî jî Emrîka bê wê çaxê ev bersîv da. General. Em wextê derbasî Efrînê bûm razalîqa rejîma Sûriyê. Belê zamana tiştek heye nexaba her du dewlet heta derbasî Efrînê bû. Çêdibê çêdibê heye yanî sefeqat Efrîn bi sefeqekî hate firotin yanî. Belê belê. Gotina sefeqê jî xuya ye ne ez naxwazim bikevime hundirê wê de weke Ereb bê şeytanêk min fi tefasîl yanî Efrîn bi sefqekî hatiye firotin. Ew sefqa Ğûta bû tebadul neqaba Ğûta û Efrînê bû. Belê muhim sefaqe de hate kirîn firotin çêbû derbas bûye yanî. Ji bo Tirka Tirk dibêjin Musil jî ya me ye. Doxte Osmaniyê nade îtîbar dikin Musil jî aye û Kerkûk jî awa ye. Dibe Helebê jî ameye. Û divê Helebê jî ameye wek te kerem kir te got yanî ew heta Reqê heta Reqê. Belê Erdogan dibêje wextê em vegerine cografya û xerîta me yê berê yanî ev welat hemû yê me ye yanî netîca perçebûnê a çêbûye Saykis Pîko di wextê Lozan de bibûre wextê yanî Bi Îtîfaqiya Lozan, Peymana Lozan bi Atatürk re girêdan sala 23 de Tirkiye bibê dewletek elmanî bê, demokratî bê û qeda ser terîka Osmaniye ne hemû bê kirin. Ew dibêjin di wextê Osmaniye de hemû ye ne Osmanî heta dewletê Erebî hemû di bin destê wê de bû. Dewletê heta gavû hidûdê Nemsa û Îspanya wana yanî. Ew hê jî di mejiyê wa de, di mejiyê Tirka de heye dixwazin Împaratoriya Tirkî vegerînin. Împaratoriya Osmanî vegerînin, Împarator Osmanî vegerînin. Erê, erê. Tamam, zor spas ser vê şirûvekirinê mamoste. Ana diyalogek çêdibe Kurdî Kurdî neqaba her du encumana. Gihan kî derê mamoste? Her du encûman. Belê dan û standin navbera tevdemê de û di navbera encûmanê de ev demek hatiye rawestandin. Bes em hêvîdar in wê bê karkirin dîsa yanî wê wiha namîne. Sê kelem in hebûn yek jê şanda Emerîkî hate guhertin. Ew kesê ku berê Danûstandin dikir ew derkete teqaudiyê çû heta ku ew şandeka dî bişêniye. Ew şanda dî jî bi nav kirin. Nav kirin bê danûstandinek hat kirin wek duwarê naskirinê danûstandinê de yanî bi tevdemê re jî hate rûniştin û di encûmanê re jî hate rûniştin. Ma karê wa jî heta rêveberiya Amerîkî ya nû wek divê rûnin ciyê xwe bistînin, muesesatê xwe deynin û wê li gor zanyariyê me digotin meha di dua meha Şubatê wê dest pê kirin wê bê danûstandin çêbibe yanî. Ew me ji wa xwest ew biryarê me û tevdemê me bi hev û dû re stand meha Nîsanê wa de me dest pê kiriye. Heta meha 11 wa bû meha daha şeş heft mehê danûstandinê me wa be çêbûn. Gavin baş me avêtin û bi emzekirina her du aliya jî danûstandin baş çêbûn. Ew nerînê me yê siyasî, royê siyasî ya encûmanê ew hatiye qebûlkirin yanî. Ya dî berî bê rawestandin navbera me wa de me di sê tişt di xale ji wan xwestin. Yek jê mesela eskeriya necar eno ûn xelkê bi zorê nebin. Ew kesê ku bê xwe bexş bike bi we re bê xwe tetwî bike ew têkiliyê me pê tune yanî wextê ew ji razîbûna xwe bê bibê qesed bibê hevalê we ew mafekî wî ye. Bes hûn herin alemê bi zorê bînin û bikin hevalê xwe hûn wî bibin û sibe jî derkeve rejîma Sûrî jî wê bibê ew dibê problemekî mezin. Û ya di dua mesela xwendinê jî hûn têkiliyê xwe ji dibistana nayînin ew kesê ku bê bixwaze zimanê Kurdî bixwîne li ba we bera bê ew kesê dî jî belkî dixwaze li barê cîmê bixwîne yanî. Ema wextê hûn ferz bikin û xwendina we dibistana ew bawernamê ku hûn bidin û ti îtîrafek dolî pê tune bê ya UNESCO pê tune bê û rejîma Sûrî pê tune bê ti feyda wê tune zehmetiyek zirareyek mezin jî tîne ew kes bê xwendin çênabe wê yan wê zarokê xwe bibe Şamê, Helebê yan wê bê Latqiyê bide xwendin ew jî bû koçberiyek. Ev kesê ku mane jî di rûyê bajarê Qamişlo û Hesekê de wê bar bikin wê herin ji bo zarokê xwe bixwînin. Ev her du xalê yan ji bo yê eskeriyê û ji bo xwendinê wan e me got divê hûn tê eleqetê xwe ji wan neynin. Bihêlin ser razîbûna ew kesê ku bixwazî. Yê ku bê bi we re kar dike bera bê, yê ku bê dibistanê we wek bê minhacê we bixwîne ew bera bê bes ferd nekin dibistana negirin û belkî û tê îtîrafa UNESCO û îtîrafa rejîma Sûrî pê tune bê tê feydayê tune min îro ez ê bêjim min Enverîstî min stand û xwend û sibe jiyana emelî de tiştek jê feyde nekiriye. Em hemû jî dixwazin zimanê Kurdî xwendin û nivîsandin em hemû jî hînê wê bibin. Û ev daxwaziyê me ji 57 heta roja îro jî ji rejîma Sûrî me xwestiye. Me ke partî û partiyê dî jî bi dizî me di mala de me qîzê xwe xortê xwe me hî me fêrê zimanê Kurdî me dikir yanî me tîpê Kurdî latînî me wa dikirin yanî. Bes divê ferd bike û şehada te ne mu'teref bê yanî bû zirarekî mezin ser wî kesê anê yanî. Bi Xwedê ez lêborînê ji temaşevanên me dixwazim yanî pirsêk derbas dibe ez ser disekinim yanî ez lêborînê dixwazim heger min pirsek nedît û min pirs nekir ez hêvî me hûn pirsê xwe carek din dubare bikin ji bo em ji mîvanê xwe bipirsin. Bi taybet Ebû Heval. Ebû Heval bi rastî min pirsê te nedît. Ez yanî gerek ez mîvanê xwe ra bim gotin bi gotin heta zanibin em pirsa bikin. Heger pirsê te hebê carek din binivîsîn ji bo ez ji mamoste bipirsim. Ez lêborînê ji hemû temaşevanên me dixwazim. Mamoste ji bo pirsê mîvana. Dibêjî we mekatibê xwe li Kobanê vekirin. Kobanê jî bin destê tevdemê de û hûn jî gel îtîrafê tevdemê nakin. Çawa we mekatibê xwe li wir li Kobanê vekirin? Mekatibê me ofîsê me li Qamişlo jî hene ne li ber Kobanê me tevdemê ne li Kobanê tene heye li Qamişlo jî heye û li bajarê Hesekê jî heye û li Dêrikê jî heye. Ofîsê me vekirîne li Qamişlo jî û li Hesekê û li va bajarê dî jî vekiriye. Çima taybet Kobanê ye? Eva pirs e, pirs e mamoste, eva pirs e. Pirsê hemû mîvanan e. Belê belê ne tevdem li li Kobanê jî heye û li Qamişlo û li Dêrikê û li Amûdê li wan. Mekate ofîsê me vekirîne li Belê. Mamoste di diyaloga Kurdî de navbera her du encumana we biryar daxistin yani wek dibên binûd we daxistin di wê tiştê biryarê we standine. Serê Keynê û Girê Sipê û Efrînê tê de hene tişt yani taybet bi vê bajarnê ana dakirker bûne. Belê çi danûstandinê me çêdibin di raporê me de nûstandinê me de Efrîn jî heye û Serêkaniyê jî heye û Girê Spî jî heye. Belê. Tamam. Yani gelek dipirsin ino ka me bên ev diyaloga Kurdî bi rêva çû belkî taybet li rojhilatî Ferêt bê ew tiştê xwe li wir pêk bînin lê ema Kobanê û Efrînê û Serê Keînê Girê Spî ew dervay vê diyalogê ye. Ew wisa xelk dibêje. Na tiştekî wisa tune yanî tiştekî wek me heta Efrîn bajarekî Kurdî ye fermî Kurdî ye Kobanê bajarekî Kurdî ye Girê Spî jimarek baş Ereb jî tê de hene û jimarek baş Kurd jî tê de hene û Serêkaniyê jî jimarek mezin Kurd tê de hene û Xiristiyan wa jî tê de hene. Çi danûstandinê me çêdibin ev bajarê ku navê wan dibêjin hemû jî di di danûstandinê me de em ev wek tiştekî fermî ye resmî ye yanî. Tamam. Spas mamoste. Ana Trump çû serokekî Amerîka wê nû were. Çi hêviya we di vê îdara nû daye? Çi hêvî we Kurda ke Kurd tê de hene? Siyasa Amerîkî dikarin bêjin hemû nêzîkî hev e. Berî her tiştî ji cem wa re adresa mezin ji wa re mafê miletê wa. Yani ana em bên bes de xalkê mamoste ez ê te qut bikim. De wek dibên di zemanê Trump de me sê bajar zirar kirin. Hemû Kurdê me di wê bajarna derketin penaber bûn. Fa ege di Joe Biden jî wek Trump yani nizam ti hêvî me tê tune ne hene tune ne ka çiwa hûn li vê yekê dinirin. Ne me gotin ji Amerîka re siyasa Amerîkî ya tiştê fermî ji wa re berjewendiyê miletê wa ye berjewendiyê Amerîka bi taybet e yani. Heker demokratî bin û heker cumhurî bin. Bes dimîne cudabûnek heye di navbera serokekî û serokekî de, ew partiyekî û partiyekî ye. Ema her du partî wa ya demokratî jî û ya cumhurî jî ew adresa mezin ji wa re berjewendiyê miletê wa û Amerîka bi xwe ye. Wekî dî Tiştin hene cudabûnek wek desteyekî jekî de belkî zehftir hebê. Em dibêjin di wextê Trump û berî Trump wana jî Amerîka em dijê siyasa Amerîkî ne. Amerîkî bê siyasa Amerîkî jî tiştek nameşê yanî. Heke em pê re razî bin û heke em dijê wê bin jî siyasa Amerîkî dimeşê yanî. Wê ser hemû ka dimeşê. Alîkariyê heta roja îro jî dikin. Kurdistana Iraqê re dikin, wextê Kerkûk çû jî têkiliyê xwe jê neanîn. Ew çi di mecliyê wa de çawa dikin ew li cem wa dimîne. Di melefê Sûrî de bi horiya me de demokratî û cumhurî weke hev difikirin. Bes zehtirî Joe Biden wa xwe nêzîkê Kurda dike. Nêzîkê Kurda ye û siyaseta wa jî ne wekî ya Trump. Ya Trump hemeciyet tê de hebû yanî. Biryarê xwe weke ereb dê bi teserruh dihate standin. Bilezkirin dihate standin û gelek ew kesê ku alîkar bûn pê re wa ezil jî kir. Wezîrê xwe û yê musteşarînê xwe û polê wana çend polê tu navî çi bû ew heta ezil kirin çima ne weka wî difikirîn yanî. Biden û hizba wî na zehftir îtîmad ser kesê ser mafê mirova dikin ser komela dikin ser tiştê însanî zehftir dikin yanî. Bes em dibêjin wê ferqa wî û çiyê wê Trump wê hebe yanî. Ew jî kêmayiyê vî amciyane ew. Dexta Trump ser Îranê hebû belkî ev yanê û hevalê Tirka bû belkî ev çiye John Biden ne weka muwaliyê ji Tirka re muwaliyê ji Îranê re ne muwaliyê ji Tirka re yani. Yani ne muwalî ji Kurda re jî ne muwaliyê ji Kurda re. Ne muwaliyê ji Kurda re bi rengekî ji yê Trump çêtir e yani. Aha. Rûniştineka wî wextê heye ku cêgerê Biden Obama bû bû wextê Biden hê cêgerê Obama bû û dêtina wî bi serok re got ku ez û te inşallah em ê Kurdistanê her du cihê bibînin yani. Baş. Gotina Biden yani em dibêjin wê rewşa Kurdî wê çêtir bê dema Biden wê çêtir bê ji dema Trump yani. Yani ez dibêm gerek Kurdê me ana xwe nêzîkî îdara Emerîkî bikin bêtir. Belê. Ji me jî tê xwestin yani em kêmayiyê xwe jî daîmen em davêjin ser pişta xeynî xwe yani. Ev şermekî mezin e ji me hemiya re yanî tim em kêmayiyê xwe dixine stûyê xeynî xwe em nabêjin kêmayiyê me hene. Belê belê em kêmasiyê xwe nabêjin erê em kêmasiyê xwe nabêjin. Berî her tiştî divê Encumana Niştimanî û ew tê naskirin xeta sisiya ya Ew grûpek ji tenzîmatê kurdî hene û tevdemê divê biryara wa yek bê. Bera nêrînê wa cudabûn di gelek tiştê wa de hebe. Bes wextê bi şandekî derva re rûnin, wizaretê derva Amerîkî re bin, Almanî bin, Fransî bin, divê biryara wa yek bê yanî. Edrêsa mezin û armanca mezin ji wa re mafê miletê kurd bê yanî. Heke tevdem bê, weke Encûmena Niştimanî Kurdî bê, weke partiyê ew aştî û demokratî ew wek çi tê navê xeta siya tê naskirin, divê biryara wa yek bê. Wextê ku herekê yek bê em ê nagihine tiştekî. Ana wextê em piçekî vegerin destpêka gotina me got. Wextê ev ev rûniştinê me yê ku li va paytextê dewletê erebî û yê Ewropî û Amerîkî rûniştinandin çêbû. Wextê ku Kurd hemû biryarekî bana hêzek meztir hebû ew dewletê dî jî wê alîkariyê bi te re kiribane yanî. Bes wextê dibînin Kurd perçe ne ev tiştekî dibêje ew tiştekî dibêje biryara wan heye ke ew jî ji wan re nema dibînî ciyê yanî Ciyê baweriyê. Erê yanî wê wî nehê îstiqlal bikin wê bê ûn Kurd nakin yanî. Ana mamosta gelekî vê şoreşa Sûriyê de gelekî derfet vebû yanî dewletê alemê hatin û çûn encumana niştimanî gelek alem dîtin diplomasî dîtin ji dewletê din. Wekarî dostên ji xwe çêkiribana li Ewropa, li Amerîka ew dewletên yanî êg me ra bê jî karibin yanî dextekê bikin li opozisyonê ji bo mavê Kurda. Wekarî yanî hevaltî ji xwe çêkiribana ji dostê miletê Kurd. Hene dibêjim di warê kesên diplomasî bilind jî û kesên siyasetmedar wa di va dema danûstandina de çêbûye û hene jî yanî hene jî di va şanda rûniştina de û di guftûgo de danûstandin çêbûne û piştgiriya Kurdan dikin. Heta kîja dereceyê ew heta kîja bi dest wa ve bê bibine xwe yê biryarê ku bikaribin ew dibîne tiştekî dî yanî. Ema danûstandin kesên siyasetmedar û kesên diplomasî û kesên pasporê hatine ev tev hatine dîtin û danûstandin heta roja îro jî heye qut nebûye yanî. Baş. Bi rastî pirsek hebû ji kesên me dipirsin. Beşar Caferî biryarek derxistibû li ser îdara zatî ino gelekî zaroka dibe û sîlehê dibe dest wan. Îdara zatî jî bersîva Beşar Caferî got ino ew tişt ne rast e ew dixwazin gelekî êrişê bibin ser Kurda ji ber wê Beşar Caferî vê gotina ser me dibêje. Û dibêjin ino gelekî zarok hebûn me vegirandin dibistana. Û hemû jî li malê xwe ne û hinek he jî me vegerandin ji dê û bavê wan re. Ez dibêm çi munaseba vê tiştî gotî Beşar Caferî. Yani qizda wî çi ye ji vê wextê de bi zat yani ana vê tiştî dibêje ser Kurdan. Caferî çima di vê dema hanê de dibêje yani çima di vê tewqîta hanê de dibêje îro nakokî devera wa de hene tev de jî zanîn îro çend rojek Tirsek mezin heye li bajarê Hesekê jî û li Qamişlo jî çêdibû. Li Qamişlo, belê. Û dema çêbû belkî hinek birîndar jî bûne û hinek jî jiyana xwe jî ji dest dane. Caferî berî niha ku bigotana em ê ser gotinayî bisekiniya. Navberê a a niha dibêje ji ber wek me got nakokî di navbera wan de hene dixwaze zehftir wa biêşêne va gotinê xwe di warê ragihandinê wa de. Ana gihan kî derê mamoste? Em gelekî teqîn çêbû li Hesekê jî li Qamişlo jî nebera rejîmê leşkerên rejîmê û leşkerên PYDê. Heta berî saetekî du saete jî min dan û standin bi wan re dikir. Heta niha negihane çareseriyekî bi hev re. Hê jî ew tevûtir heye. Û dorpêçkirin jî heye yanî heta ser 12 kîlometre li ew cîne nehene leşkerê Sûrî tê de ne. Yanî dora wê heta 12 kîlometre hatiye dorpêçkirin ji alê Qesedê wana. Ca rejîm îro dixwaze wek fitnekî bê kirin, fitnek kurdî erebî bê kirin. Divê roj vî tiştê anê re şiyar bê yanî. Ez dibêjim hinek partiyê me wana name derxistine nû wek hate belakirin dora ragihandinê wa de nû miletê kurd û ereb jî ji vê meseleyê re şiyar bin yanî. Mirov bikar bê vî agirê anê vemirînê. Danûstandin tê kirin, ez dibêjim yê ku şexsiyatin îctîmaî ne dibêjin û Rûs, Rûs îro di vê meseleyê de ew di navbera her du aliyan de çin ku mezin nebe di navbera wan de yanî. Yanî guftûgo hînê berdewam e. Belê hîn berdewam e hê negihane ez dibêjim armanca talîb hewre yanî. Belê belê belê. Em hêvî me ti zirar negînê miletê me. İnşallah. Sax bê. Ez bêm me me pirsê men hatin dawiyê. Kî mîvanên me dixwazin pirsina bikin. Em hazir in. Pirsek hatî ji ev filmek wê filmê Îranê çêkirî li ser Kurdistan Başûr û li ser Serok Mesûd taybet. Yani di vê wextê de tu dibînê gelekî êriş hatî ser Kurdan. Yek ji wan ev film ê Îraniya çêkirî. Yani ew jî yek ji wê êrişeyên li ser Kurda zeîf bikin. Belê hemû jî ew şanda Kurdî ya ku çû Bexdayê cêgerê serê serokê herêmê yê Nêçîrvan Qubad bi devê xwe got got di heftiya em li Bexdayê mane tiştê ku me ji wan fêm kiriye dixwazin Kurdistanê rakin xirakin tiştekî Kurda de yani. Yani şofîniyeta wa zihniyeta wa zihniyek erobî ye şofînî yanî got dema me ji wan fêm kiriye ev di heftiyê ku em guftûgo ware dikin û dixwazin Kurdistanê wek dibêjê ji xerîta Iraqê bi xwe rakin yanî. Ema ev mesela filmê ku tu dibêjê ez dibêjim di baweriya min de hemû jî teba ew xwe her rejîma Îranê dijminê Kurda ye yanî. Wextê ne dijmin va 7-8 milyon Kurd, 9 milyon Kurd di Îranê de hene yê mafê wa de bane. Çend milyon Ereb li wê derê hene li Erebistan wana yê mafê wa de bane. Îro ez dibêjim hemû jî bi Şingalê ve girêdayî ye. Ew Şingal ji Heşdê Şebî re û ji Îranê re tiştekî fermî ye û muhim e ji wan re. Ew peymana di navbera Bexdayê û Hewlêrê de çêbûye ne ciyê razîbûne şereziya Tehranê ye. Dixwaze ew bimîne destê Heşdê Şebî û ew kesê çekdarê ku îro alîkar in bi Heşdê Şebî re danûstandinê wan dikin. Ew vê dixwazin wê di hemû aliya de wê bixwazin ku navê Kurda û yê Serok Berzanî xira bikin. Nûne ji Qasim Suleymanî vana. Wê Hewlêr biçûana. Rast e, Serok Mesûd ser warê ragihandinê got ku em alîkariya Îraniya destpêka ser DAIŞ ji bîra nakin yanî alîkariya tê kirin. Bes Duhok û Hewlêr û Silêmaniyê bi xwîna pêşmerge hatiye paristin yanî. 10,000 şehîd Pêşmerge çûne û 11,000 kes jî birîndar bûne. Di şerê bi DAIŞ re hatiye kirin û ev kesê ku zehftirî jî şehîd ketine hemû jî di Şingalê û dorûberê Şingalê û Mûsilê wa dijê DAIŞ şehîd ketine. Filmê ku ava derxistiye dixwazin navê Kurda xira kin û Serok Mesûd navê wî xira bikin û mêraniya Kurda û mêrxasiya pêşmerga wana bi ravêtî bike yani. Belê belê. Ê mixabin. Kek Azad Elî ew jî mîvanê me ye dibêje Limaza rafada el-meclis teşkîl manassa kurdiyye muştereke litedwîl el-qadiyye el-kurdiyye fil mehafil el-duweliyye. Dan û spas ji Kak Azad re ew platformê ku çêbûn dan û standê me bi wara baş e weke ya Moskow bê weke ya Qahîre bê ev kesê dî dan û standê me bi wara hene û heta roja îro jî berdewam e bi hev re. Pla em platformê kurdî wela nerînê min e şexsî min jî dixwest tiştê encûmanê ew kurda taybet jî hebana Bes ew ket di hundirû îtîlafê dîtin wê wek dibêjê di bin hebûneka dewletî îtîrafa wa bi pê hebû zehftir ji va platformê ku hate çêkirin yani. Ji ber vî hewa jî nerînin hemû ne weka hebûn ku van di hundir wê opozisyonê de opozisyon hingê dor 170-80 dewletî îtîraf bi pê dihate kirin û tevî ewa jî danûstandin va êdî re jî ew platformê ku hatine danîn jî qut nebûye heta roja îro jî danûstandin navbera me wa de heye. Tamam. Hinekan rexnê me dikin Ebû Heval dibêje gerek dibe leşkerê îdara zatî ti mişkile nîne hemû giş leşker in li ser serê me ne. Pirsek ji mîvanekî hatî mamoste dibêje leşkerê rejîma Sûriyê eger hatin kuştin hûn ji wan re dibêjin şehîd. Yani ebû li Hesekê ana gelekî li Hesekê li Qamişlo yani teqîn çê bibe neqaba wan û Qesedê û nê çi dibêjin dibên şehîd. Ev gotina şehîd wana zehftir belkî di ferhengê misilmantiyê de zehftir tê gotin. Şehîd wek dibê şehadetê yanî Baweriya me de ev birakujî ev welatiyê di nav xwe bi xwe de yanî mirov nikare çi navî lê bike ama leşkerê Sûrî yeke berevanî jiyana xwe ji dest bide berxwedanekî di ber welatê xwe de di ber mafê xwe de di ber mala xwe de bike dibe şehîd yanî. Bes ama Bes ew ne li ber mala xwe va dikin mamoste. Ana bên leşkerê rejîmê ê li Qamişlo û li Hesekê ew ne ji ber mala xwe va dikin. Belkî leşkerek ra ji Der'abê leşkerek ji Lazqiyê bê. Yani min got mehric ez nikarim çi bêjim yanî bêjim şehîd e em nizanim çi bêjim. Gotina şehadê zehftir ew kesê ku berevaniyê di ber welatê xwe de dike, di ber mafê xwe de dike, di ber namûsa xwe de dike. Ev li jî ro dibe şehîd. Ema ev kesê ku îro ev welatiyê Sûriye ev welatiyê Sûriye û hevdû bikujin ew problemekî mezin e yanî dijminayekî çêdike û dijê mafê miroyê heta dijê welatê miroyê yanî. Ev kes memûr dibin biryarê hinekî dî dimeşin dixwazin fitne Kurdî Erebî dendurê Sûriyê de çêkin û dijê welatiyê Sûrî hemû heta dijê mafê miletê Sûrî taybet piştî jî. Rast e, rast e. Em ê pirsê me hatin dawî û nizam her eger mîvanên me pirsin wan hebin dixwazin pirsê xwe dubare bikin em ji bipirsin. Skeriyên PKK. Dibêje kilahuma lehuma raihatun. رائحة نفسها أحدهما قتل الكرد عسكريا PKK و PYD والآخر وقعوا سياسيا لاحتلال مدينة عفرين لأنهم جزء من الائتلاف. Ev nirîna kek Azad e ew dibêje. Qesda wî ser ENKSê û ser Encumana Tevdemê. Ev nirîna mîvanayê yanî êm em ti nirîn kesî tebenî nakin. Êm em kesin hiyadî ne û em ji giş ava jî nêzîk ne. Em dibên hemû giş miletê me ne. Ana guftûgû çê bibê nav diyaloga Kurdî de. Yani ez dibêm hêviya hemû me Kurdayê û yê tiştekî baş bê. Pirsek hatî me re'yê li Ustaz Faysal بالتويت الذي خيام بكر الذي أصدره الجنرال مظلوم عبدي هذا اليوم على حسابه في تويتر. Min xwend baş ew daxuyaniya ku Kak Mezlûm te xistibû ser navê danûstandinê berdewam bikin û navbera encûmanê û tevdemê we de baş bû. Spasiya wî dikin li ser wê. يعني باش bû. تمام. الضيف قال إن الجندي السوري يدافع عن بيته وأرضه فهو شهيد الجواب واضح. نايا ما مستنى قلت إنه يدافع عن أرض قلت هجر إنساني بر ما لخف الدفاع بك أو شهيدة بس نقول إنه جندي سوري شهيدة أو دبيجي. Baş e. كلامك ما مستى قلت أو داوية. Gotina bi dawî ez spasiya wa kesê temaşewana dikim ew kesê ku rexn jî li me kirin û ew kesê ku wek dibêje razîbûna xwe jî daxuya kirin. Singa me fireh ji rexnê çi hevalekî re çi dostekî de û mumkin e ew rexn mirojê feyde jî bike. بله بله بله. Ya dî jî ez spasiya te taybet dikim û spasiya ew kesê rêveberiyê ku alîkar bû te jî û hêvîdar in û serkeftinê jî ji bo bername we dixwazim. Saeta te jî xweş. Ate jî xweş mamoste te ev derfet ji me vekir em hêvî min te dilê te ji me nebe ji ber ev pirs li cada Kurdî bi rastî tên pirskirin yanî taybet yanî gelek jî tiştên hene ez dibêm belkî me kêmasî jî kiribe heger me pirsên kes jî jî nexwendin em negihîştinê em lêborînê ji hemû temaşevanên me dixwazin. Spasiya te jî dike û Spasiya te jî dike ser vê derfetê te ji me vekir em hêvîne em belkî em carek din jî bi hev re bidin û bistînin guftûgû çêkin ji bo pirsgirêka Kurdî û piş tiştê daxwaziya miletê me li Sûriye. Em hêvîdar inşallah û serkeftinê ji bo wê dixwazim û spas ji bo wê hemû ke û ez lêborînê jî dixwazim heger kêmayiyekê me hebe saeta xweş. Sağ be. Şeva bimîne xweş hemû temaşevanên me. Zor spas ji we re û inşallah demek nêzîk em ê dîsa mîvan.